تأسیسین گوهرینا نکرنه تمو تمراسی ایریش و زختانتین و تین معدود کرن. اف تأسیسان ده هفته چونده جی طرف سروک استمولا هدا پاره و هاتوبو زیارت کرن. و دین تأسیسان و خباتکاران دوان تأسیسان در معدوریت خوانی مسلمان. Onlar bahane ederek yabancıları bahane ederek. Ali Kere Seroke gişkiye ber pirsiyare kare civakiye şu ev tesisin guhertina nökrine ziyaret kir o perskrev o mağduriyeti van gudar kir. Geçmiş günlerde Aslan pişti ev mağduran ziyaret kir der heqe mijarede beyan da o god. Emmok partiyle cemvan mağduranı Jibo perskrekan ben çare serkirin dinav havuldayn ukiret edene. Jibo ev mesela ben çare serkirin dıfabetin. Aslan ser bahaneyin sergirtinan jisekini u god. Ev bahaneyin kutten gotin nerastın. Önemli olan tarafı da bu. Aslan oha devam kir. Dibêjin qezanca bê heq bi dest dixin, der û dorê qirêj dikin. Ev tiştê dibêjin naqoqî di nav de heye. Kazên ku em li malê xwe bikarnayînin, ev birayên me berhev dikin. Bi vî awayî bi rastî dibin wezîfedarekê paqijiyê jî. Lê dîsa jî dibêjin ev kes havîrdorê qirêj dikin. Aslan di berdewamiya beyana xwe de got. Li dem û wextên dawîn de rewşa aborî û îktisada Tirkiyeyê nebaşi. Ji ber vê yekê divê mücadeleyê bikarkiran re nekin, bikar re bikin. Aslan وها داویل بیان افغانی ev insanan devara malbatên û xwe bi van kaxezên em pê emel nakin dikin her wa fayda wan digêje aboriya welêt ji ber vê yekê dibe em qedr û qîmetek mezin nîşanê van birayên xwe bidin. Ordusunun 4 milyonu geçtiği bir vakitte